Îro duyem roja beya Xwedê jê razî yek ji pêşmergê me yê qehreman Pêşmerge Îsa Rêber. Pêşmerge Îsa yek ji wan pêşmergê herî çalak û çeleng bû heqîqeten. Gelek rêxistina beşdarî kiriye bêxemetî bergirî kirî ji xaka Kurdistanê, xelkê Kurdistanê. Mixabin rûdaneka siruştî de giyanê xwe ji dest da. Ev ji bo me rastî cihê daxê bû. Pêşmerge Îsa xesaretek mezin bû ji bo me jî, ji bo hevalê xwe jî, ji bo hemî pêşmergê roj. Gelek hewl da pêşmerge Îsa di sengera de bi mêranî li ber xwe da. Lê mixabin qedera Xwedê hate berehêka wî di bûyerekî de giyanê xwe ji dest da. Bi vê hilkeftê em serexweşî li xwe dikin, serexweşî li kesûkarê wî dikin, serexweşî li hemî heval û pêşmergê roj dikin, serexweşî li miletê xwe dikin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku cihê wî behişta berîn be. Serê we sax be.